Aligirin Ahmet Sporê li sê firoşgehên Ahmet Sporê yên li bajêr. Rojane bi sedan formayên Ahmet Sporê dikirin û dibin piştgirên tîma xwe. Ji ber hezkirina Ahmet Sporê ji gelek welatên Ewropa û ji heştê û yek bajaran alîgir. Bi taybet rojên maç hebin tên Amedê û berê xwe didin, Ahmet Storan, forma, aksesuar û cilûbergên logoya Ahmet Sporê lêne distînin. از فرانکفورت دادم آلمان اوفنباخه اما تنهم دستک بن اما سپوره قاطیه بکن ما معزمه بکرن ما یک سولا خو کرین یک üst کرین یک eşitman takım مکرین برام دستک چی آمده سپورن حوال نو گلو اما گیارا ده بیجن آمده خو بیر مکن آمد takma میا شولان هاتنن امجلی آمد سپورس خو کرید her biri Ahmet Spor. Ji Almanya'da mı? Ji Frankfurt'e, ji boy Ahmet'e, ji Ahmet Spor'e, ma guazom destek derkevim. Am story hastikin yurt dışı civabe. Ko bu yurt dışı civabe ezmara hoş be. Azat matqi mikri, azar Ahmet Spor maçı. Ajviyan ana nu istendim. Jibana xarj xore İzmir'e bişinim. Jibana Ahmet'e hem taraftar evini. Aligirin Ahmetê halê heyda ji sê Ahmet Storan darûstendinên xwe dikin. Lêlgel wî bi rêya online jî li ser hesabê fermiyê Ahmet Storê forma û kel û pelên tîma Keskûsor tên firotan û bi kargoyê ji her welat û bajarek re bi hêsanî tên şandin. Dinav Armanceme de li Başûrê Kürdistan serî de li İstanbul li Ewropa em mağazaya vekim birastî haziriye me jî li wê gorê dimeşin. Ez nikarim tabii roj wekt ana bêjim ama Armanca ekmeği viyavayı bir rengi heye. Li gorî zanyariyan li asta Tirkiyeyê di nav giştî tîman da yek ji tîma herîzê de formayên wî tê firotan Ahmet Sporê. Hedefa tîma Keskûsor jî ew e ku li gelek cihên cuda firoşgehên nûveke îsal bibe şampiyon derkeve Lîga Süperê û di firotina formayên Ahmet Sporê de jî rekor bişkîne û pêşengî bike. Abdülselam Akıncı Rûda Ahmet